Ya bo ma min çi kiribû ya bo. Keçê bê xwediyet ketî ku daişo. Xwedê mala min xira kir xwedê kadir ço qedênim. Ya bo min Ayşo nehatiye nav wan. û hek xerab min dikenin. Ma ya bo ya bo. Dîsê çi qerbalixa te yî dengê te dawiya gudir derkeve. Çi bû yî dîsê? Mala min xira bû. Agir bi xanîkê min ket ma çi bû Osmano. Çima kuro? Ma çi çima qurbano. Ma ma ez ez mala min xira bûye û mala ma zanim çi ku te re bêjim Osmano. Ka Eyşo ka Eyşo. Ma ez ku zanim ke rokê ez ku zanim ketiye ku da. Erê kuro me na mala min xira bû. Ya me na dima têl xwe be. Me ez birçî ma ma kuro Osmano çarekê ji min bike qurbana te ma. Ê kuro ma tu ji min dibêjî ma tu dibê qey bêrîka min de ye şo di kabir lê min ma bak bêrîka min de ye. Oo Xwedê ji te razî tu jî qeşmerê xwe bi min neke. Kuro qeşmeriyê şo halê çi maleke to maz nobet çê Eyşomê he. Ji xwe ji vana pirsla û belkî hema di nav wana de be. Ya bo min ji wan pirsiya û jî bi min keniyan. Ya bo ya bo ya bo Eyşo. Çi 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 dîsa qelebalix te ye çi tem hetikandin. Gerokê hat. Walla got gerokê bawerokê hat ba mala min jî. Erê çi dîsi çi bela te ye? Mala min xirab bû agir panîkê min ket Eyşo. Papûk ey erebê te ero qelibandî la. Xweska xweska got trênê jî li qeliband ba Eyşo. Bavê te miriyê? Xweska bavê min mirî ba nake. Ê înşa Allah înşa Allah ca te mirî. Xweska. Min got înşallah ca te miriye. We înşallah ca te bimire û ca te qurbana ca bî. Ê kuro de bêj wela te ke em merezdarî kirin de bêj çi heyî çi bûyî? Kuro me ez ji kuşte re dest pê bikim Osmano. Ji serî dî dest pê bik, tu ji ku dest pê bikî? Kuro şevê dî ez razayî bûm lo. Ê. Wilo ji nîşkê me saet yek di duwê şevê û ez jî wilo ketime xewnekê de lo. Erê. Û min dît hêsiza min lê xistibû şilbildimayekî. Şekolî şekol sotel bala bu ya bu çawa çê bû babo Xwedê xêr bike. Got zû bi lez li kera xwe swar ba û operasyonek derketiye. Kera boz. Erê gotê derketiye operasyonê. Û ya Osmano min jî kera boz derxist û min xwe avête ser kerê û birê xwe da operasyonê. Erê. Û min da rê. Û ya Osmano ji nişkê va. Kuro çavê te nebe û gule ji her ji her alî ve hatine bin. Malxiraba weke cina bûn û gulm û gulm û gulm û gulm. Min ji ji tirsa serê kerê berda. Û ez paya mam tu dibînî ez paya hatime malê Xwedê ew ê çawa çêbê Xwedê o. Te ker çilo berda re beno? Min berda û serê te ji min re sax bê. Ker çi ma? Min got ka bine bê çi bûye. Mala te bi hey mala xirab o. Hey mala xirab o. Bira serê te ji min sax be. Tu saxtir ya. Tu li cem me bi sed kerî gidî no. Te got çavşo. Min got bera serê te sax be tu li cem min bi sed kerî ye. Ê min ji Ayşo senî seviyorum Ayşo. Kuro kuro. Kuro kuro. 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 De ji vî karê xwe rê gemar bernade. Kuro heta tu di vî karî de bi te nekerê tenê serkê, tê pir tişta serkê ka çû ku ka çû ku. Bila xelk û alem zanibin bê bavê teyar kî ye. Me her yekî raşte tembûrê bû hunermend. Eyşe wila li min nemeyzê ha. Te bi wê Quranê bi vê klîpa xwe yî nû ez ê bêhlim ku hunermendê dinyayê hemî dev ji tembûrê berdim. Ez li bavê teyar im xwediyê mehîna Bozim Eyşo. Hehe kesî nedî dengbêj û tembûrvanê wek te xwediyê qutîka helawê. Yaw Eyşo, yaw eybler lê. Yaw her cîkê ku marê te eybik meyk em hemû derxîne eyba alim li merdmezêne Eyşo. Tu re kaj mir bêje qutîka helawê çi ye? Qutîka helawê çi ye Mihê? Tembûra gote ji qutîka helawê û ji têlê firêmê biskilêtê teyaro çêkiribû Mihê. Ma te ji bîra kir qey? De bila Eyşo. Ez ê vêna di bîra te de bînim. De bere bi xêr û silametî ez vê klîpa xwe çêkim, hingî tê derbê zilama bibînê. Ê, em ê bibînin. Erê tê bibînê. Em ê bibînin. Heger navê strana Îbo kilî bi, ê welleh em tê diman mihê. Navê stranam çi ya? Navê strana Îbo kilî bi. Ê xebera teyaro bû. Digo Eyşo tiştekî ji klîpa fehm nake min bawer nedikir. Ê welleh Mihyedîn efendî êm ez tişkî ji klîba klîba fêm nakim. Hema wa tu fêm diki bes. De were mala xwe xirab bike û klîpa çêka. Nika ez ê çilo klîpê çêkim xwe li serê xwe bikim Eyşo. Kuro wele niha ji vêz bê te mejiyê me qulqulan. Te serê me bir. Niha klîp çi ne klîp klîbê te ji ser me dir? Keçê ew hunermendê golo li ber dara, li ber çema, li ber qurqura beqa distrênin te dîtine? Erê min gelek carî dîtî. Ewin klîp xelî serê min kirê. Ewin klîp. Îcar ka klîba te li ku ye dengbêj efendî? Helbet wê li ser behrê bê. Li kur bê? Li ser behrê. Tê ez te mêçim em ê nigê xwe jî xine nav avê û carê me biçin tu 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 avê bavê ser. Ma behş kul va dera hene mihê? Oo ya herî rehet behre ji xwe eyşo. Ha? Ava behrê jî kême. Ah îca te fêna Adila. Ez çavê te me Eyşo. Gelî camêra. We behra bavê teyar dît? Kuro mihê hayê te ji te hebe tu tê nepetisi law. Ez çavê te me Eyşo. Te bi wî xwedayê ez ê vê behrê li ser birgilgirî li siyarê ez ê bixime behrê ku behrê filmê tîk na tîk. Heyf li te. Li ser çi? Tîk na tîk. Li ser birgilgirî siyarê ez ê ser bixime behrê ku behrê filmê tîk na tîk. Kuro em hestikandin bilgîseyarê. Bilgîseyarê. Xwedê heta sibî min re dernakeve Eyşo. Kuro hiş devê xwe bikir te em hetikandin. Ma tik ne tîk. Nexwe? Navê wêna Tîtanîk. Tîtanîk. Ya dewa keva tikina tîk û tîkina tîk û hemî tîk û hemî weka min lê. Îram hetikandin. Hey, bavê te, tu xêr hatî bavê te ye. Kuro ma li kete merov te nepirsi tu. Tu ti carî me re napirsi. Yaw be, nerede getî yaw getî yaw be. Ya. Kuro bi heyra çavê te çû nîve sire te doxtî jinikê bixwe çi bila te heyra. Nerede getî yaw efendim gel gel Murad. Ana tu ji min nabêje eva xweşikî li heva dî te ji ku anî lo. Dexîlê Xwedê me. Keçê ez te bixwim. Kura te jî nexeribî lo. Min ji xwe re klîpek çêkiriya. Erê. Îdî ez geriyam negeriyam min kur nekir keçika xweşik dest min nekir. Ê. Rabû min çû ciya xwe bi xwe re anî. Ca te? Law me neketo ma nizanim ca te çermolaqî yî. Eva xweşik ca te yî. Erê, ez jî zanim ku ca min çermolaqî yê û çermolaqî yê. Were ji te bêjim oxlim. Kuro ev hingî min boyax moyax lê xistiye. Erê. Û min nû wê ser kofêra aniya. Ji bo wilo wilo xweşik bûye erê. Ê bavê te bi serê xwe ki ana li gorî vê boyaxê û tiştê ba tişt mişkê tu dibêjî. Tu ji min nabêjî tu klîbê xwe çawa li kuçê dikî. Bi Xwedê Osman tu jî ne xerîbî. Erê. Ez bêhtir klîpê xwe di banyoya de kêf kirim. Ez teyî banyo wextê te disirînê dengê te li hevdû divegerê. Ez bêhtir di şeşoka de çê dikim û bi rastî ê mêjiyê min bêhtir li hunerê tê kişandin cihê ku beqlî hebe, qurqura beqa bê, wilo li ber dara bê û hingî mêjiyê min zehf dikişînê. Min got ana stranên tenê tişkî ne. Çima me qey ez ne hunermend im? Erê me me tişt nego. Bi rastî stranek min ê nû heye. Ew stran jî me bi xwe çêkiriye. Gotin û ahwaz ê min in. Muzîka wê Eyşo li ser sekinê û tengik û mingikê wê na jî teyaro çêkirine. Min got ana li gorî ev tiştê tu dibêjî tengik û mingik û muzîk û muzîk û beq û meq dikar wilo hema perçakî biçûk ji me re û ji vî miletî re bêje hinke malo perçakî. Bi rastî min dixwest vê pirsa hinê berî niha jî min hatibe nekirin lê mixabin te da vê strana ha jî em ji dil û canê xwe diyarî miletê xwe dikin û temaşevanê hêja û em ê niha vê stranê beşekî ji wan re bêjin. Navê zeriya min Eyşe, xiftanê li bejinê reş e. Heciyê zeriya min nas nake, zeriya min ji girê reş e. Zeriya min ji girê reş e. Eyşo kişta xebanî, çav jê kir li sibhanî. Heciyê zeriya min nas nake, ez mal xwe ew kevanî. Ez mal xwe ew kevanî. Şemamokê Şêrînê şemamokê Heciyê zeriya min esnakê Zeriya min ji Qamişlokê Zeriya min ji Qamişlokê Ez im Mihê bi nav û deng Bi tembûra zengezeng Daweta ez xweş dikim Tînim xwar qaz û qulim Tînim xwar qaz û qulim Tînim xwar qaz û Bes! Bes! Fedim kin şer bikin eyb ji we re. Ya kes heye û nizanibe ev muzîk û ev test ya kîjan stranê ye. Hûn fedî nakin, tiştekî li mala xera nekin. Waq waq êwaş êwaş abê êwaş êwaş nerga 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 te te qerbalix dir yaho. Çi qerbalix û çi hal? Ma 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 çi xira kiriya ma ma ev jî ne huner a. Hunera ku ye? De de here bimre. Tu û hunermendê weke te yî xerab. Ma çi çi mala xera nekin. Tu bi çav derkevî dera. Derkevî derê. Heyê. Waq. Çi bû yaho? Tiştekî li mala xera nekirin. Banga min ji hemû hunermendan re. Şer bikin, xwedî bikin. Li hunera rast xwedî derkevin. Jêr bibin qewet, li zimanê xwe xwedî derkevin. Bes yaw, bes yaw, bes. Wey ev mamosteyê ne? Wey tu bi xêrê hatî mamoste, serçavê mamoste. Çima çi bera te ye mamoste xêr înşallah. Çima tu bê mehdê? Kuro malmîrato, wela bi Xwedê em ti carî nagihîne gelê cîhanê. Çima mamoste xêrê ji bo çi divê gotinê dibêje? Kuro malmîrato, ku ew tajiya ku tu bi kote bişêrî vê çîrê ve ji te re çi nêçîrê bike, he? Çi nêçîr mêçîr? Ana mamoste te me jê me serî binî hev kir çi heye bêj? Erê vêga hûn maaşekê didine min? Na. Hûn cilê min ji min re dikirin? Na. Hûn zarokên xwe dî dikin? Na. Ê nexwe çi ye hûn çi tevê li min dikin heyra? Erê qurban bêje bê çi heye te ez tevî hev kirim. Çi bûye heta ku tu va gotina dibêje? Kuro ev îro deh roj ez hatime vî gundî ku ez perwerda zimanê kurdî bidime vî gundî tew ti kes nayê. Yê ku tê jî yek tê deh nayê, deh tên sed nayê. Oo mamoste va gotina ser gundiyê me nebêj. Tu şaş î. Ana tu dixwazî herim gundiya tev daşter bînim? Wey xwezî! Kuro ma ji Amerîkê weke te heye ku tu herê qencîkê wilo bi me bikê. Hê stirim tînim çawa nayê ya? Dibê nayên zimanê xwe, çima nayên zimanê xwe? Kuro ka hûn kin in gundî ne? Ka yek ji wan malê nemîne ha? Yek nemîne tev de me herin herin ji bo fêrî zimanê xwe bibin. Mamoste ya? Me soz dayî mamoste. Divê em herin. Alo. Ya berên mi hadir lê. Ya çok güzel valla seni seviyorum Amina. Ya ne kadar ya beytar bahçeler çaydır, maydır, haydır. Kuro. Ya e, çok güzel ya. Kuro bave te ya. Me soz dayî mamoste ji wan herin fêrî zimanê xwe bibin. Hey dem herin. Heydi heydi. Heyra mas qurbana te ma. Ma te söz daye mamosta ew söz ji te re pîroz bê. Na na. Bahdê min ez xwe daye ma zimanê kurdî û na zimanê kurdî ji min lazim e. Eybi şerm tê. Kameşin kameşin kes nemîne. Çê nabe. Qurbana te ma. Bu Xwedê ziman ji min re lazim e lo. Ez Na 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 werin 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 werin. Hacet na. Divê tev dibin ya mamosta te digonan qurbana çavê te bim. Walla tu şaş bû ha. Ava gundî gişatin. Ka te anîn? He va bi dû de ne vanê. Kanî? Ê hey Xwedê ji te razî. Ez dibêjim tu bawer nakî. Ez ji te re dibêjim ti kes nayê te digot çawa nayê mamoste. Ê de ka li ku ne? Çê nabe. Ya hûn çi diku ya? Kanî hûn? Min çi gotibû ya bavê te ya eyb bikin ya şer bikin ya kameşin hedê weşin werin. Çê nabe divê hûn fêrî bê fêrî zimanê xwe bin ya bavê te ya. Wilo nabe ha. Mamoste bendî me yê. Tirkiyê vî nizan ji bo çi ne wan. Damarê Sukrata Bostekê ro derket çi nabê. Çima çi nabê heyra çima çi nabê. Yani niha dû gurî te ji bavê te re pê ve nîna. Dûre te soz û moz te dana te te gotin modna xwe de ya bo ez ne bi hacetî zimanê Kurdî ma ez qurbana te ma wala ez ne bi hacetî zimanê Kurdî ma. Çi te ne bi hacetî de meşin meşin. Bendî me yê meşin. Ê min ez bi xwe nehim. Çênabit me bavê te çênabi çênabi. Divê em tev de herin fêrî zimanê xwe bibin ha. Xebera bavê dilo ye. Ji xwe wê nexwendinê mala te xera kiriye. Ma got te bixwenda wê halê me ev ba. Dor got em bi zimanê xwe nexwînin û nenivîsînin. Em ê çilo serê xwe nava cîhanê tevî bilind bikin mihê? Erê. Di nava Eyşo bê. Eyşo jî ser serê bû feylefûs. Wê çilo serê xwe di nava cîhanê de bilind bike. Ya dê ew serbilindayî bira ji te re bê. Ê bera serê min tewandî. Gelo çi serê te tewandî maleke te wela ji pêşî di me bixwenda ê xwişka Eyşo belkî ana ji xwe biba ma Textorek lo? Tê bû ba çi? Textor. Dê nawe lê bê. Weke meymûneyek ku xwedî wî dabê ber dara. Tiro wê bû ba textor, textorê çêleka, textor. Bawê te ye. Kuro wila xebera birakê min la. Ji xwe li xelkê meyzê bê gihane ku û em hîn li kuman rebeno. Keçê ya Eyşo, keçê ya Eyşo, keçê wela ez kurd im, bi Xwedê ez kurd im, ez kurê kurda me, keçê me niha ez kurdî te re daxivim ya Eyşo, ma ez cilkê xwe jî biteqênim, biqetênim. Bavê te ye. Te got ez kurd kurê kurda me ne? Tabî gerçekten. Ya tu dibêjî pêwîstiya te bi perwerda zimanê kurdî nîne. Of course yes yes. Bavê te ya ez karim çend pirsa ji te bikim? Tabî zaten gerçekten yaho yaho kerem bike bi tirkî çi ye? Buyurun ya. Buyurun arkadaş ya. Bavê- Bir çıkmaklar ha. Yala. Bavê te ya ew tiştika ku li ber çavê te navê bi kurdî çi ye gelo? Bu Belê ew. Guzlikler. Bi kurdî çi ye? He? Bi kurdî. E helbet bi tirkî guzlikler e û bi kurdî jî guzliko ye û bi erebî jî el guzlik. Mesela Osmano, Eyşo, Teyaro, Abdulo. Weyla ne li min û ne li vî gundê ku ez hatimê de. Me tê gelek jê bazdim. Heyf û sed mixabin Ku ev çend roj e li vî gundî û ti kes li vî zimanê xwe yê zikmakî û kurdî dernakeve. Ez ê çi dî ji we re bêjim? Wê derkevin. Bise bise mamoste bise bise. Yaw şerm bik yaw. Yaw fetî bik yaw. Hey mala şewtî hey mala xerab. Bi deha keç û xortê me kar û xebat dikin û bîna mamoste ji bo me fêrî zimanê me bikin. Xebat dikin bi şev û roj nasekinin. Ji bo me fêrî bikin hûn çar quruş pere ji bêrîka xwe nadin. Hûn nikarin bên pênc deqa ji wextê xwe bidin ji bo fêrî zimanê xwe bin. Yaw de şerm bikin yaw de şerm bikin yaw. Yaw de şerm bikin şerm. Yaw Eyşo, yaw ne qeder gotin dilşewatler lê. Yaw vî agirê kezeba min xistiye yaw. Mamoste! Zimanê kurdî zimanê me ye. Bi zimanê xwe bixwînin. Zimanê kurdî zimanê me ye. Zarokê kurda bi kurdî bilarînin. Zimanê kurdî zimanê me ye bi zimanê kurdî binivîsînin. Zimanê kurdî zimanê me ye zimanê kurdî biparêzin. Zor spas. Xatirê we saeta xweş. Gul gul gul.